Berdevkê AK Partî Omer Çelik daxwaza xwe ya her demê dubare kir û got divê hemû şaxên pkk çekên xwe deynin û rêkxistinên wan ên neyasayî jî nemînin. Çelîk ji Hesedê xwest çekên xwe deyne û meselê zêde dirêj neke. Xwest Hesedê rêkeftina xwe ya li gel Ehmed Şer'e jî bixe warê cîbicîkirinê. Ev gotina wî ye temaşevanên hêja. Lê hem Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî hem jî berpirsên din yên Hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin nexêr ew çekên xwe teslîm nakin. Teslîmkirina çekan yanî mirina wan e. Mirina xelkê navçeyên Rêveberiya Xweser û Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê ji xwe di rêkeftina dehê Adarê de ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de hatibû îmzekirin tu madeyeke vî awahî tune ye ku HSD hemû çekên xwe teslîm bike. Dibêje yanî HSD dibêje ez amade me bikevim nava Wezareta Berevaniya Sûriyê lê bi taybetmendiya xwe. Süreç ilk başladığında da söyledik. PKK'nın bütün şube ve uzantılarıyla silah bırakması. Dema ev pêvajo dest pê kir me got divê hemû şaxên pkk çekê xwe deynin. Bi heman awayî divê rêxistinên wan ên neyasayî jî bên fesihkirin. Tişta ku em ji Tirkiyeya bê teror fêm dikin ev e. Derbarê çekdanîna hemû şaxan de Em dibînin ku hinek merc tên dayînîn û hinek nerazîbûn hene. Di hinek axiftinên ku li Sûriyê tên kirin em van dibînin. Lê prensîp û helwesta me zelal e. Em liv û tevgera li wê derê jî dibînin. Hewl didin meselê belavî demê bikin. Li wê derê di navbera HSD ku şaxekî pkk ye û hikûmeta li wê derê de rêkeftinek hebû ku di nava salekê de bê cîbicîkirin. Grûpên çekdar ên li wê derê dê li ser bingehê ku take hêza çekdar biba artêşa Sûriyê dê çekên xwe danîban û radest biban. Li gor vê jî dê li Iraqê modêleke cuda û li Sûriyê modêleke cuda derketiba. Ew jî dê tevlî artêşa Sûriyê bibin. Lê niha hewl tê dayîn ku hinek pêşhat weke hincet bên nîşandan û mesele ber bi aliyekî din ve bibin. Hinek helwestên li dijî yekparçeyiya axa Sûriyê û serweriya wê ya netewî tên nîşandan. Em dibînin ku hinek alî keysbaziyê dikin û liv û tevgerê din nîşan didin. Helbet em vê yekê qebûl nakin. Her wiha modelên ku ev grûpên çekdar û terorîst ji bo Sûriyê an jî ji bo Iraqê pêşniyar dikin, ti sûda wan bo Kurdên li wê derê û ereban û turkmanan jî nîne. Em nikarin her roj bersiva her daxuyaniyekê bidin lê em meseleya Sûriyê û hewlên têkdana vê pêvajoyê ji nêzîk ve dişopînin. Her wiha em dixwazin bê zanîn ku em pozîsyon û pêngavên ku gefê li ser ewlehiya niştîmaniya Tirkiyê dixwînin jî bi hestiyarî dişopînin. Li wê derê tişta sereke ew e ku peymana di navbera hikûmeta Sûriyê û HSDê de demildest bê cîbicîkirin. Wê demê ji xwe tu pirsgirêk namînî. SDG denilen yapı arasındaki bu bahsettiğimiz anlaşmanın bir an evvel hayata geçmesidir. O zaman zaten bir sorun kalmayacaktır. Rêveberiya Xweser amadekariya serjimêriyê dike. Hem li Kobanê hem jî li herêma Furatê roja sihê vê meha heştan wê serjimêrî li wê derê çêbibe. Bêguman armanca wan ji wê serjimêrî çi ye ku li wê derê çêbibe ku wê gelek saziyên sivîl jî di proseya serjimêriyê de beşdar bibin. Hevserokê Ofîsa Plandanan û Serjimêriyê li Kobanê Mesûd Bozê dibêje di proseya serjimêriyê de Saziyên cuda cuda beşdar dibin, mesela Navenda Rojava a Lêkolînên Stratejîk, mamoste û zanîngehên mamosteyên zanîngehê û xwendekarên zanîngeha Kobanê jî tê de amade ne. Mesûd Bozê dibêje ev serjimêrî wê alîkariya saziyên Rêveberiya Xweser bike ji bo plandanîn û projeyan û pêşkêşkirina xizmetguzariyan. Her wiha ji xelkê herêmê jî xwest ku di proseya serjimêriyê de beşdar bibin. Li Swêda amadekariya avakirina Rêveberiya Xweser dest pê kiriye. Encûmena Bilind ya Yasayî li Swêda ofîseke cîbicîkar a demkî ji bo birêvebirina karûbarên wê herêmê û gundewarê wê li gel fermandarekî nû yê Hêzên Asayîşa Navxwe destnîşan kir. Encûmena Bilind ya Swêda di warê îdarî, di warê emnî û xizmetguzariyê de, her wiha di warê parastina saziyên giştî û yên taybet de rûbirûbûna gendeliyê de wê kar bike. Yanî weke hikûmeteke herêmî ye. Di ofîsa cîbicîkar de li Swêda heşt endam hatine destnîşankirin. Yanî weke heşt wezaretan in, heşt desteyan in. Her yek ji wan berpirsê beşekî ye. Mahir Xalid El Endarî weke Sekreterê Giştî yê Parêzgehê hate erkdarkirin û Emîd Şekîb Ecwed Nasir jî bû Fermandarê Giştî yê Asayîşa Siwêda. Tevî ragihandina agirbestê û sozên rêpêdana derbaskirina alîkariyên mirovî ji bo xelkên parêzgeha Siwêdayê li başûrê Sûriyê, tiştê ku ji nav wê deverê tê bihîstin bi berevajî wê yekê ye. Çalakê sivîl ji Siwêdayê Wedah Ezam ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa wê rewşê dike û dibêje, Hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê dorpêç li ser wê parêzgehê tund kiriye û rê nade av, nan, ard, xwarin, derman û pêdiviyên sereke yên jiyana rojane derbas bibin. تعاني السويداء من قطع المياه بالكامل عنها. Siwêda ji ber nebûna sotemeniyê û anîna qebareyên kêm bi bahaneya alîkariyan bi tevayî ji avê bêpar maye. Her wiha dagirkirina gundewarê Rojava ji aliyê hêzên eşîran ên bi ewlehiya giştî ve ku ji dervayî yasayî ne ku ev çavkaniya sereke ya avê ye ji bo bîrên avê yên Siwêdayê. Ew jî deriyan digirin û bi fermanan vedikin. Ji bo roja sêyemîn li pey hev nan tune ye. Xwarin li nexweşxaneyan nîne û dibe ku nexweş û birîndar nikaribin li hember rewşa bedxwarinê xwe bigirin. Wedah Ezzam dibêje, eger ew dorpêç li ser wan neyê rakirin êdî rewş ber bi karesatê ve diçe. قطع البضائع واغلاق شرايين التجارة. Birîna kelûpelan û girtina damarên bazirganiyê di navbera Şam û Siweydayê û Deraa û Siweydayê de rewşê hîn dijwartir dike. Bahaneyên desthilata ku Siwêdayê dorpêç kiriye ew e ku li Siwêdayê ewlehî nîne. Lê belê yên ku rê li ber xalên wekî Mîtelle û Biraq digirin ew grûp in ku Ehmed El Şer'e di axaftina xwe de spasiya wan dike û nabêje ku ew li derveyê yasayê ne. Bi mukurhatina desthilatê bi xwe ku hêzên eşîran hene. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihandiye, ji sêzdehê Tîrmeha 2025 an ve heta niha li parêzgeha Swêdayê 349 kes hatine gulebarankirin. Lê bi giştî heta niha ji ber şer û pevçûnan li wê derê 1568 kes hatine kuştin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.